Endama Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê Rohilat Efrîn têkildarî salvegera şeşan a destpêkirina êrîşên li dijî Efrînê ji Rojava TV re nirxandin kir. Rohilat Efrîn di nirxandinên xwe de diyar kir ku armanca dewleta Tirk ji êrîşên li dijî Efrînê înkarkirin û qirkirina gel bû. Çawa ku 2018 êrişek kirin ku gelê me koçber bikin, weke ku bi sedsalan berê li ser serê Kurda êrişê koçberî, qirkirin, tunekirin, înkarkirin didin meşandin. Di Efrînê de jî êrişa ku dewleta Tirk kir esas vegera sedsaliya berê bû. Yanî meriv dikare bêje bi amadekariya sedsaliya Lûzanê ya ku sînorê xwe dan diyarkirin, ji bo ku xeta xwe belî bikin, sînorê xwe diyar bikin. Yanî him di Rojavayê Kurdistanê de tevahî Bakur Rojhilatê Sûrî eger em lê binirin ev armancekî berfireh û demdirêj bû. Her wiha Rohilat Efrîn di dewama nirxandinên xwe de anî ziman ku vekişîna Rûsya ji Efrînê ji polîtîkeyên dagirkirina Kurdistanê bû. Vekirina riyên ezmanî ji bo lêdanê bi destûra Rûsya çêbû kî eva dîrok jî nivîsandiye. Weke ku sedsalên derbas bûyî çawa ku ji destê va dewletna gelê Kurd gelek êş, gelek îşkence, gelek koçberî jiyan kirin. Sedsal berê çi kirin? Esas 2018 mirov dikare bêje di Efrînê de jî heman îtîfaq dan meşandin. Yanî îtîfaqa ku êrişa ku li ser Efrînê çêbû bi esasî plansaziyên dewleta Tirk ya ku bikaribe sînorê xwe bide ava kir. Endama Fermandariya Giştî ya Yekîneyên Parastina Jin YPJ'ê Rohilat Efrîn di dawiyê de destnîşan kir ku şervanên YPG û YPJ'ê li hemberî teknolojiya herî pêşketî berxwedaneke dîrokî li Efrînê meşand.